Temaşevanê hêja ji Dunya TV'yê dema we xweş, roja we baş. Belê temaşevanê hêja em îro jî dîsa di Kurdî hîn dibim de di dersa Kurdî de em li pêşberî we ne. Belê temaşevanê hêja di dersa bûrî de em li ser alfabeya Kurdî em li ser tîpên dengdêr an jî ku bi Tirkî dibêjin seslî harf em li ser wa sekinî bûn. Em ê îro jî li ser tîpên dengdar an jî yê bêdeng bisekinin. Temaşevanê hêja Xwendevanê me jî li hêviya me ne û bi xêr hatin. Hevalno. Hûn çawa ne? Baş im. Ez jî baş im, spas dikim, Xwedê ji we razî bê. Belê, me got çi di dersa borî de em li ser alfabê em hinek kêmsekinî bûn, me dest pê kiribû. Me gotibû di kurdî de heşt tîpên dengdêr hene û 23 tîpên bêdeng hene di alfabeyê de yê ku têne bikaranîn. Ji xeynî wê em em di derserê dersê heta dawiya wê em li ser tîpên dengdêr sekinîbûn, her sêyê kurt û her pêncê dirêj. Em li ser wa dirêj dirêj sekinîbûn. Em ê îro jî li ser tîpên bêdeng an jî yê dengdar bisekinin. Belê me got kurdî de çend tîpê dengdar hene? 23. Belê em ê îro li ser wa bisekinin. Alfabeya kurdî. Alfabeya kurdî. Me got di alfabeya kurdî de 23 tîpên dengdar dengdar hene. Belê ew tîp çi ne? Em ê wan binivîsin. B hûn jî dikarin alîkariya me bikin. B C Ç D F G G H J K L M. Hebû kelem na? K L M N P Q an jî qaf an jî Q. Em kar bêjin Q jî. Q R S Ş T V Waw an jî W an jî W. Karin her sê jî W û Y û Z. Çima dibêjin W? Çünkü İngiliz ji U yê re dibêjin U. Û ji ber ku wa weke du U ya tê xwendin dibêjin W. Yani du U. Yani jî tîpê jî binêrê du U ne dênane rex hevdû de. Belê di Kurdî de ev tîpên dengdar hene di alfabeyê de. Lê belê weke me gotî hinek tîp hene ku di alfabeya Kurdî de nehatine bikaranîn. Belkî peyv hene, kelîme hene lê belê weke tîpekî neketiye alfabeyê de. Yek ji we kîjan e? Mesela hê erebî, hê. Na, hê di Kurdî de em karin bêjin gelek peyv hene. Heta kelîme ne Kurdî bi xwe de jî ew tîp heye lê belê di alfabeyê de cih negirtiye. Yeke dî jî xe ye. Xe ya erebî ku bi erebî dibêjin xeyn. Eyn û xeyn hûn zanin. Ew her duk jî di Kurdî de cih negirtin. Kerem Mamoste X kurmancî de tune ya Kurdî de? X me nenivîsan. X jî ev me nivîsan em bêjin an jî me xelet me ji bîr kiriye me li vê derê binivîsin. V û X an jî X û W Y Z. Tamam. Me la tava te xeletiyeke me rast kir sererast kir. Belê ev jî di Kurdî de heye me ji bîr kiriye. Ev jî X ya erebî em karin bêjin. Hem X û hem G em bêjin nîşan didê di alfabeyê de. Belê me got çi em karin bêjin gelek ji vana weke ku beriyan hewa Tirkî de çawa xwendiye an jî çawa di Tirkiyê têne xwendin an jî diya belkî Latînî de weke wana têne xwendin. Mesela çi B û C û D, F, G evna gelek jê weke wanê dî dixwînin. Em ê çêtir li ser kîjana bisekinin yê ku cudatiya wa heyî, yê ku taybetiyê wa hene em ê li ser wan bisekinin. Mesela me got hinek peyv, hinek an jî deng neketine alfabeyê de em ê çêtir li ser wan bisekinin. Êdî yê ku neketinê de ew tî dengê ku neketine alfabeyê de bi alîkariya tîpeke dî hatine nîşan dan. Weke çi? Weke em ê sê çar tîpa bêjin. Mesela ç. Peyva ç di Kurdî de heye. Em dibêjin mesela çi? Çar. Ev peyv em karin bêjin ji xwe ev tîp di denga nîşan dide. Di denga nîşan dide. Lê ji ber ku zêde nêzîkê hev in belkî. Yê ku ev alfabe amade kiriye tîpeke cudatir nexistiye tê de. Ji ber ku zêde nêzîkî hevdû ne belkî, lê belê cudatiyek navbera wan de heye. Êdî ew kîjan in? Çêkek jê em dibêjin hilmî ye, yek jî ne hilmî ye. Hilm, hilm ez binivîsim pêşî. Hilm çi ye? Buhar e. Buhar em karin bêjin. Buhar an jî nefes. Ne. Buhar an jî nefes. Ji xwe nefesa mirov jî çawa ye? Buhar tê de heye ne? Biha. Wextê ku em meselem çawa bêjin, em peyvîna dibêjin bi hilm derdikeve ji devê me, carna jê jî dernakeve ne? Ji ber wê yekê gotine hilmî û nehilmî. Em ê bêjin pêşî li ser em ê ji yê hilmî mînak bidin û dû re jî em ê yê nehilmî. Belê, yê hilmî me got çi? Çar. Mesela çawa dibêjin? Em dibêjin çar. Hilm ji devê me derdikeve ne? Buhar, nefes ji devê me derdikeve. Yani jî em dibêjin 40. 40. Çar û 40 jî bi hev re eleqeder ne. Yek çar e, yek qetê çarê ne, ne? Deh qetê wê ye. Weke pênc û pênceh, şeş û şêst, ne? Heft û heftê. Yani qetê hevdu çar û 40 belkî ji her ji heman kokê ne. Çûn mesela. Çûn. Gitmek. Ne, çûn. Hem gitmek hem jî gittiler. Tê wê manê jî ne. Lê belê ev ne li vê derê çi ye? Em dibêjin ya mastarê ye. Çûn. Çêkirin. Çêkirin. Çi? Çawa. Erê, çawa. Karin bêjin. Em karin vana zêde bikin. Çawa ne çi ye? Nasıl? Yani bi çi awayî? Belê piştre me çandin jî çêdibê. Piştre me got me nehilmî, nehilmî em bêjin çi? Mînakek nehilmî ceng, ceng. Ceng. Ceng mesela ne weke çar tê gotin ne her dik çe piçikek jî bê cudatiya we heye. Mesela dibêjin çar hilm ji devê me derdikeve, xutên dibêjin ceng dernakeve ne. Sekiniyê devê me, hilma me, nefesa me sekinê, ceng. Em kanin bên çîrok. Çîrok. Em nabêjin çîrok, na. Em dibêjin çîrok. Ew jî ne hilmî ye, çîrok. Belê, wekî din em karin bêjin çav, çav. Em nabêjin çav, na. Çav. Çavê min. Yanî çikî dî em karin bêjin nazik dibe, na. Bê nefes derdikeve. Çi? Çû? Yanî? He quş, çûk, çûk. Çûk. An jî çûyîk dibêjin derna jê. Çûk. Çûk. An jî çêrî. Çêrî çi ye? Çêrî? Otlanmak ne? Em dibêjin mesela me heywanê xwe, me sewalê xwe çêrand. Em nabêjin me çêrand, ne? Çêrand. Çêrî. Kerem. Mamoste ew çem e yosa çem e? Çem e ye. Ew jî ne çem e. Çem. Çem. Em karin wê jî binivîsin. Çem. Çem maneyeke wê cuda heye em ê nabêjin. Çem. Çem ey ku şet. Ê jî şet jî dibêjin, çem jî dibêjin, nehir jî dibêjin, co jî dibêjin. Ne? Co. Yanî akarsu bi tirkî, nehîr. Belê. Wekî dî me çaw we fêm kir ne wilo? Yanî ev na em karin bêjin Telafuza va her çar pênc peyva û ya vanayeke ne eynî ye. Yanî çi ne weke hevdu têne xwendin, têne vegotin. Ne wisa? Hûn fêm dikin vêna. Wekî dî em karin bêjin ke jî bi vî rengî ye. Hem peyvên hem telafuza wê ya hilmî hem jî ya nehilmî heye. Em bêjin weke bê bi nefes û bê nefes. Weke çi? Weke me berê niha jî dersa borî de jî me got, me got ker. Em nabêjin ker. Na. Ker. Em bi hilmê dibêjin. Wekî dê em dibêjin çi? Em dibêjin kar. Kar yanî xebat. Kar çi ye? Kar îş e ne? Îş. Hem îş e û hem jî em bêjin berevajî ye zerarê. Ne? Di maneyê wê hene. Lê cana jî ev tevlî hev dibe. Mesela di tirkî de stranek heye dibêje bi aşiq olmak benim karım. Ne dibêje yanî feyda min e dibê benê îşê min e yanî ne? Kar. Ketiye tirkî de jî. Kar. Kar Îş e, xebat e. Belê kar. Dûvre me got çi? Me got kûr. Qut. Kûr. Çawa? Qut. Qut. Qut tîpeke cuda ye. Tevahî cuda ye. Ew qaf e. Kû. Ew nekî cuda dibe. Wina tevlî nekin. Kûr me got. Wekî dî kerem ke. Kom. Erê kom. Kom yanî grûp em bêjin. Bir an jî wekî din. Kurd. Kurd erê. Kurd. Ev jî hilmî ye em karin bêjin. Em ê derbasî yê nehilmî bibin. Belê. Kî dikare bêje mînakek? Kerem ke. Kurik an jî kur. Erê kur an jî kurik. Çawa ye? Em nabêjin kurik. Ne. Kes nabê ev kurê min e. Bêje ev kurê min e. Kur. Ne. Yani cudatiya wê ji ya kûr heye. Kûr cuda ye, kur cuda ye. Kerem ke. Koçer jî dibe. Koçer jî çêdibe. Em nabêjin koçer, em dibêjin koçer. Koçer. An jî em dibêjin kul. Kul we bihîstiye? Çi? Derd, ne? Erê. Dibê kula Helebê tê kevê mala filan kes. Kula Helebê. Yani derdê Helebê ka çi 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 derdê Helebê heye? Wala îro tu binere derdê wa zêde giran e. Belê me got kul wekî dê em dibêjin kulek. Kulek. Kulek çi ye? He? Na. Na, me te te piçikî te piçikî te sere derbas kir. Kulek seqet. Seq em tirkî binivîsin seqet. Ku tu bêjê baca çi ye? Kulek e. Kulek ew hilmî ye. Kulek. Nê nefes derdikeve. Kulek. Kulek cuda ye, kulek cuda ye. Yanî ji ber vê yekê em karin bêjin ev dengekî cudatir e. Yanî em baş ferq ferq dibe ne? Kulek cuda ye, kulek cuda ye. Anha cana ji herêmê Kurda re jî em zehmet vê dibêjin. Ji xwe yekî tir pir zehmet e ku em jê re vêna mane ferqa vê jev re bêjin. Çiku li gor wî keyek heye. Kerem. Kelem. Kelem. Na em nabêjin kelem, em dibêjin kelem. Belê. Kelem. Belê ew jî çawa ye peyveke nehilmî ye. An jî em dibêjin çi? Em dibêjin kêl. Kêl çi ye? As. Kêl. Kêl çi ye? Kêl dîsê manê wê hene, em karin bêjin. Kêl yek jê em bêjin mezar taşı Tirkî bêjin ne? Mezar taşı. Yek jê tepe, mana tepe tê gotin, yek jê jî dîkiş. Ne? Mesela dibêjin çi em çûne serê kêla sarincê. Kêl, kêl tepe. Ne? Wekî din mesela dibê hema kêlikekê kêlikek danîne ber serê wî. Yanî ji bo mezar taşê, wekî din me got ji bo dikişê dirûnê jî dibêjin. Belê. Mamosta em dikin çawa zanibin em hilmî bixwînin or veya ne hilmî bixwînin? Te pirseke zehmet kir. Ev ne ji xwe li gor hevokê em divê vêna derbixin. Yanî wextê ku tu hevokê rast bixwînî li gor wê manê ew peyv zaten ew peyva dî nayê bîra te. Mesela dibe wextê ku filan kes qeza kir piştî qezayê ew kurik kulek bû. Tu li wê derê kulek nayê bîra te ji ber ku çêtir bi wê re eleqedar e. Yanî nav hevokê de em rast dixwînin. Mesela min çû min ji mektebê na ez çûm min ji bazarê min kêlok sêv kirî. Yan jî Ehmed kêlok sêv kiriye. Tu na li wê derê nabêje kiriye. Tu dibêje kêlok sêv kiriye li gor rewşa hevokê, li gor hatina peyvê em wî şekilê bi kar tînin. Wekî dî em dibêjin çi? Em dibêjin kêlî. Kêlî çi ye? We kêl zanibû gelo hûn kêliyê jî zanin? Kêlî. Kêlî an. Wextekî, demek, demek. Mesela dibêje ez ê kêliyekî li vir bisekinim. Hema ez kêlîkekî ez rûniştim. Yanî demeke kin. An. Tirkî belkî em karin bêjin. Yan jî dibêjin çi? Em dibêjin bi kêrhatî. Binivîsin. Kêrhatî. Mesela filan kes bi kêrhatiye dedî wextê ku te got filan kes bi kêrhatiye tê mana çi? Zû hat. Na. Bi kêrhatiye filan kes bi kêrhatiye yanî yanî erê yan jêhatî yan erê jêhatî îşê xwe saxlem dike zû dike yanî îş destê de naşikin bi kêrhatiye. Lê ku dibêje bi kêr hatiye weke ku bê kêrek destê wî de hatiye. Ne bi kêr hatiye. Maneya wê tê guhertin. Kerem. Kêrhatî kêrhatî vê hêlekê de jî nabe kîm li yanî kêr tev hatî wê anlama jê dernake. Ew wî wextî tê bêje bi kêre hatiye. Bi kêr hatî. Wa mesela wê derê de kêleka reyê ev dikeve mesela em bên. Ê wextê ku tu bêje bi kêre hatiye ew tişteke pir cuda ye. Em çawa binivîsin? Mesela tê vî rengî tê bê bi kê re hatiye. Yani ev peyveke tevahî cuda ye. Bi kê re ev ne çar peyv in. Lê ewa dî bi kêrhatî peyvek e. Tenê yek peyv e. Bi kêrhatî. Yani dibêjin filan kes kurikekî bi kêrhatî ye. Yani jêhatî. Yani bi tirkî dibêjin becerîklî. Erê. Kêrhatî. Peyveke me dî çi bû? Tîpeke me dî P ye. P jî hem pey di tîp e em bêjin nîşan didê di deng e ji xwe yek hilmî yek nehilmî. Mesela em dibêjin çi? Pak. Pak hilmî ye an nehilmî ye? Hilmî ye. Pak. Em nabêjin pak. Pak. Mesela pak û pak ne eynî weke hev ne. Telafuza wan ji hevdu cuda ye. Wekî din bêjin paş. Hûn dixwazin mînakê bidin? Kerem ke. Paqij. Paqij. E. Paqij. Paqij. Pal. Bêjin pala xwe bide vê derê ne. Tirkî yaslanmak dibêjin. Por. Nabêjin por, em dibêjin por. Por çi ye? Saç. Li herêm me dibêjin por, li herêm me dibêjin pov. Her du têne bikaranî. Jî par. Par. Par çawa ye? Hilmî ye an na? Ne hilmî ye. Ne. Em nabêjin. Mesela dibêje ev para min e. Ev para min e. Yani ev behra min e. Ev benim payım. Değil mi? Bu benim payım. Para min, par. Lê ku te got par sala bûrî. Ne. Her dik ji hev cuda ne. Par. Par, para min. Mesela dibêje her kesî para xwestan ez tenê mama bê par. Yanî min behra xwe, min paya xwe nestan. Lê ku dibê par, ew dibê çi? Ew dibê sala derbasbûyî, par. Hûn zanin na par çi ye? Par sala borî ya berî wê pêrar ya berî wê bertir pêrar. Eh, bertir pêrar. Sê salan bikare paş her cûr pê de em nike. Erê me got çi? Par. Hûna nehilmiye. Wekî din mesela pêkanîn. Pêkanîn. Ev jî weke kêrhatiye. Mesela zilamekî pêkhatiye yanî jêhatî ew jî pêkanî yanî bêjim karê xwe pêk aniye yanî ji nav îş derdikeve. Kerem ke. Pêlav. Pêlav. Belê baş te got. Pêlav. Em nabêjin pêlav na. Em dibêjin pêlav. Belê. Parêz mesela. Parêz çawa ye? Hilmî. Ew hilmî. Em nabêjin parêz. Parêz hilmî ye. Wekî din em karin bêjin pepûk. Pepûk. Pepûk bihîst bû. Pepûk. Pepûk jî çûkek e ne? Cureyekî çûka ye. Bi tirkî dibêjin çi? Pepûkê re? Dibêjin guguk kuşu. Guguk kuşu. Pepûk. Belê. Kerem ke. Yan jî pîrik. Pîrik çê dibê? Pîrik. Em nabêjin pîrik, em bêjin pîrik. Pîrik. An jî em bêjin çi? Em karin bêjin pez. Pez. Em nabêjin pez. Na, em bêjin pez. Tîpeke dî çi heye? T heye. T. Ev jî di denga nîşan didê. Yek jî em dibêjin teşt. Wekî din karin bêjin çi? Talî. Yanî paşî. Talî. Yan jî tenê. Belê. Tebeq. Tebeq. Belê tebeq em karin bêjin. Tebeq. Wekî din çi heye? Tirşik. Tirşik. Na tirşik ne hilmî ye. Bêjin tirşik nabêjin ha. Ka tirşikê bên em nabêjin. Çunke tirkî çê ne. Ka tirşikê bêne. Tirşik em ê em ê li aliyê dî binivîsin. Ke te gotî tirşik. Belê tirşik ne hilmî ye. Bêje tirşik na tirşik. Hilm ji devê mirov dernakeve. An jî em dibêjin çi tenî. Tenî hûn zanin çi ye? Tirkî çi ye tenî? Îs dibêjin e. Îs. Tenî ew tenê. Ew na ew ew hilmî ye. Tenî. Em nabêjin tenişt, em dibêjin tanişt. Tanişt. Tanişt hûn zanin çi ye? Kêlek. Ne kêlek an jî tanişt bêjin. Tenûr. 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 Torê. Torê hûn zanin ku dire? Torê tora hevêrke heye. Alî Midyat û Kerboran Nisêbînî ew alî yê Hezex ew alî jî dibêjin aliyê torê. Wekî din taştê em dibêjin ne? Em nabêjin taştê, em dibêjin taştê. Taştê. Tarî. Belê, belê. Ew jî nehilmî ye. Belê, gelî hevala ev ne peyvê me yê ji xwe tîpên hilmî û nehilmî di denga nîşan didin. Wekî din hê heye, hê ji du tîpa. Nîşan dide, lê belê em nabêjin yek hilmî yek nehilmî ye. Ew cudatiya we heye, ew heya erebî ye. Em wextê me niha xilas bû, di dersa werê de em ê înşallah li ser wê derê hinekî bisekinin. Pirseke dawî ku hûn bixwazin bikin. Belê. Em ê dersa bê de bi hev re bin înşallah. Belê temaşevanê hêja îro jî em gihane dawiya dersa xwe û dawiya bernameya Kurdî hîn dibim. Temaşevanê hêja em îro jî li ser alfabeya kurdî li ser tîpên dengdar sekinîn. Heta bernameyeke dî bimênin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.